هێزن تایبەتên Iraqê ragirdina operasyona leşkerî ji eniya rojhilata bajêrê Mosul ragihand. Rewşa seqaya xirab rêgire hember pêkînana hêrişên asmaniyên hêzên hevpeymanan dijî çekdarên Daişê ku fakterê serekiye bû pêşveçûnên hêzên peya. Wizareta Berevaniya Amerîka dazanîn li çend rojên borî hêzên hevpeymanan 118 hêrişên asmanî dijî çekdarên Daişê li Mosulê pêkînan ku sercem hejmara êrişan her ji destpêkirina operasyona azadkirina Mosul gehişte nizîkî 3000 êrişan. Nûnerê Serokê Amerîka Barack Obama bû şerê dijî Daişê bi Brett McGurk di hevpeyvînekê da diger radyoya sewa piştevaniya Amerîka bû hêzên Kurdan û yên Iraqê piştrast kir û got me biryar da em piştevaniya hêzên Iraqî û yên pêşmergên Kurda û hemî hêzên dî bikin heta Mosul azad bît. Ev ragirtina operasyonên leşkerî piştî rojekê dê ji derbasbûna hêzên Iraqê bû nav bajêrê Mosul û heldana ala Iraqê bi ser avahiya televizyoneka hikûmetê. Piştî kontrolkirina avahiya televizyonanê newe golê devera Kiramê dikevit, ev tê wateya goşerê azadkirina Mosulê bi kirdar ketiye nava bajêr. Pêşveçûnên hêzên Iraqê ne bi sanahîbûn û çekdarên Daişê çendîn hêriş bi otomobîlên bombkirî û xûkujan pêkînan li demê rêberên leşkerê Amerîka piştrast dikin ku derfet bû qurtalbûna çekdarên Daeş nema. Eger Daeş ma û şer kir ew dê bêne kuştin, çi gumand vê danîne û eger revîn dê êne girtin û kuştin ji ber ku wan tawanên mezin dijî xelkê sivîl kirine. Li aliya Rojavaya Mosul çekdarên Şîa pêşveçûnan berew bajêrê Tilafera Piraniya Türkmanan dikin. Herçende Tirkiye bi çendîn behana wekû guhartina demografî û parastina Sinna û Türkmana hewl daye tevlî şerê Mosul bibit lê hikûmeta Iraqê hûşdarî da Tirkiye bi çi awayekê nabe tevlî pirsên Iraqê bibe. ما شرط دگل ترکیه ناوی ما روبروبون دگل ترکیه ناوی و اگر روبروبون چه بو ترکیه و بهای کی گرام بده. وزیر برevaniya Tirkiye piştrast kir ku hinartina hêza bû deverên nizîkî sinûrê Iraqê amadekarî ne bû her pêşveçûnekê neçaverê kirî. Bölgemizde önemli gelişmeler var. Pêşhatinên giring li herêmê çê dibin li aliyekî din evrikiyeka mezin dijî terorê di nav Tirkiyeyê de têkirin. Ev egerên amadekariyan in bo her guhertinekê. Li gor rewşa li ser erdê pênaçet şerê azadkirina Mosul li heftiyên bên sanahî tir bit. Hejmara mezina sivîlan xema sereke ye lê demê bawerî heye ku pitir ji 1 milyon kesan aware bibin. Netewên êgirtî dibêje çekdarên Daişê hizaran sivîl hinartine di nav Mosul da wekû metal bêne bikar înan. ما راپورت هنه چکدارن داعش سیویلان لنزیک آفیس و بنگهن لشکری بنا جه بکن حتی ببنا مطالن مروان و نه هنه آرمانج کرن و او کسین براون تینه کشتن. لێ ئەوەی ji destê çekdarên Daişê qurtal dibin behsî çîrok û serhatiyên pir bijan dikin. Ev serê me hatî me firotinek ev serê me hatî bes e. Her royekî min firotineyekî tas nade 5 firotmeyek. Netewên êgirtî dazanîn heta niha 18,000 kes her ji demê destpêkirina operasyona azadkirina Mosul ji deverên bindestê çekdarên Daişê yitravîn. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.